Endama Rêxistina Bergiriya Şaristanî ji bajarê Idlibê Neda El Reşîd mêvana min e. Silav bo te birêz Neda El Reşîd. Destpêkê de dixwazim bêjim topbaran hene, êrîşî cihê ku hûn lê dimînin tê kirin, li kampan tên kirin. Weke Bergiriya Şaristanî jî hûn çawa serederiyê li gel vê yekê dikin? Êvar baş, spas ji bo we, ji bo Kurdistan 24. Rast e, hêzên rejîmê û hêzên Rûsyê gundewarê Helebê û gundewarê Idlibê topbaran dike ji doh ve. Bi rastî ev êrîş ji esmanî ve têne kirin, Daret Izê li Hin deverê din Sermîn û kampa kampa El-Qura li Bab el-Hewa wek hûn dizanin kuştî hene, birîndar jî hene li kampa El-Qura zarokek hatiye kuştin û sê zarok jî birîndar bûne, jin jî jin jî hene birîndar li Sermîn jî birîndar hene. Hêzên me wekû bergiriya Şaristaniya sivîl alîkariya van welatiyên sivîl dike. Ambulansên me jî di kar de ne. Hemû jî karê xwe dikin heta wan digihînin nexweşxaneyên ji bo ku werin dermankirin. Birêz Neda niha zivistan hatiye, rewşek dijwar e, berf e, baran e. Gelo ev rewşa kampên bê serûber li bakurê rojavayê Sûriyê di çi rewşê de ne? Rewş di nava kampan de bi rastî karesat e, gelekî xirab e. Wek hûn dizanin her sal jî ev zehmetî gelekî zêdetir dibe li nava van kampên bê serûber li ew jî ji ber çi? Ji ber ku rewşa van kampan rewşeke aborî gelekî xirab e. Ev çend sal in Salên şer jî gelekî dijwar bû, ev 13 sal in ji şer re. Bi rastî rewşa mirovî li nava kampan taybet di demsala zivistanê te dema ku baran bihêz tê bi rastî xerabtir dibe, lehî radibe û li vê de jî rewş gel rewşa seqayê gelekî zehmet e, sar e. Ev kampan jî wek min got ev kamp gelekî bê ser û ber in. Çadirê wan gelekî xerab in. Ew çadirê ku aware di nave dimînin, koçber di nave dimînin. Ji ber vê yekê pêdiviyên pêdiviyên koçberan jî gelekî zêde ne. Jêrxaneya van kampan Gelekî xerab e. Ez karim bêjim gelek nexweşî jî belav bûne ji ber kêmiya avê, kêmiya avê û ava pîs li wê de di nava demsala zivistanê de jî xerabtir dibe, nexweşî jî gelekî zêde dibin û hejmara van kampan jî gelekî zêde ye. Roj bi roj jî hejmara kampan zêde dibe ji ber ku topbaran heye, êrîşên rejîmê Rûsya heye. Ji ber vê yekê xelk ji deverê xwe koçber dibin û diçine nava van kampan. Xizmetguzarî li nava van kampan jî gelekî kêm e. Pêwîstiya van xelkê bi pêdiviyên rojane heye wekû xwarin û kelûpelên paqijiyê ku gelekî giring in. Ew jî ji bilî vê yekê jî perwerde heye. Pêwîstiya zarokan bi perwerdeyeke baş heye lê mixabin alîkarî gelekî kêm e ji bo van kampan. Birêz Neda, niha li wan deveran Li ser ekrana Kurdistan 24 jî ev rewşa kampan tê xuyakirin. Bi rastî yanî rewşekî gelek dijwar. Yanî çend kamp hene li li deverê? Kî wan kampan birêve dibê? Destê alîkariyê çawa digihê wan? Birêz Neda Elreşîd. Bi rastî karim bêjim serjimêriyeke hûr li cem me nîne lê bi rastî kamp gelekî zêde ne gelekî zêde ne û alîkarî jî gelekî kêm ji bo vê xelkê ev kampên bêserûber in ev kampana pêwîstiya wan bi alîkariyeke gelekî zêde heye heta ku xelkê wê baş bijîn wekû Dezgeha me Bergiriya Şaristaniya Sivîl em hewl didin ku jêrxaneya jêrxaneya van kampan baş bikin wekû. Rê û rê riyan em riyan qîr dikin heta ku zarok bikaribin biçin dibistanên xwe, navendên tenduristî jî em ava dikin. Em hewl didin ku em aveke paqij ji bo vê xelkê dabîn bikin heta ku nexweşî jî belav nebin ji ber ku hûn zanin zivistan in. Her wiha çi din jî em dikin, em alîkariya wan dikin heger lehî jî çêbibe, baraneke zêde jî bibare em alîkariya wan dikin heta ku heta ku em rêgiriyên vê lehiyê bikin ku av zêdetir derbasî nava van kampên bêsûr nebe. Ji bilî vê yekê navendên tenduristiyê taybet bi jinan hene heta ku ew jî bikaribin ne ji tenê jin ew ê ku dan emr in bi temen in jî zarok em hewl didin ku rênmayên tenduristiyên baş jî pêşkêşî wan bikin hişyariyeke baş pêşkêşî malbatên li nava kampan bikin heta ku parastî bin parastî bin ji nexweşiyan. Belê zehmetiyên mezin ê koçberan birêz Neda Reşîd pêdiviyên sereke ê yanî kesên ku di kampan de ne çi ne pêdiviyên sereke? Ew pêdiviyên sereke ku xelk tekez ku ew ji ji rewşa ku niha tê de yê rizgar bibin bi rastî. Ev rewşa ku niha tê de ne bi rastî kî ye sedem? Sedema wê jî rejîma Sûriyê ye. Pêwîst e biryara navdewletî 2254 were cîbicîkirin heta ku ev koçber vegerin wan deverên xwe Deverê xwe yê resen ev e ya pêdiviya taybet ya hemû van xelkê ku koçber in niha li nava van kampan de ne ew dixwazin vegerin ser cih û malên xwe bi rastî. Dixwazim pirsa dawî bikim birêz Neda El Reşîd. Hûn karê rêxistinên mirovî yên navdewletî çawa dibînin? Gelo destê alîkariyê digihînin? Vê rewşa di kampan de nabînin ev rêxistinên navdewletî? Kerem ke em bersivê ji te werin. Rêxistinên civaka sivîl hemû erkê xwe radibe evê ku navxweyî heta ku alîkariya van koçberan bike heta ku rûbirûbûyî van zehmetiya bi min ev xelk e. Lê wek hûn dizanin rêxistinên navdewletî her sal alîkariyên wan yê mirovî kêm dibe wek hûn dibînin. Ev yek jî bandoreke xwe ya nerênî li ser van koçberan dike. Di beramber de çi dibe? Di beramber de pêdiviyên van van koçberan zêdetir dibin pêdiviyên wan yî sereke, daxwazên wan zêdetir be. Lê rêxistinên navdewletî berûvajî vê yekê alîkariyên xwe kêm dike. Pêdivî zêde ne û rêxistinên navdewletî jî vê yekê vê van alîkariyan salane kêm dike. Spasiya te dikim Neda El Reşîd ji Idlibê li gel me.